Jibo biranina mazlum erenci. Girî mi çıkî mazlum, min mazlum, dereng naskir û zû wenda kir. Ne xwendekarê min bû, nayê hişê min di kîjan mejûyê de bû. Rojek ji rojan bû, mamosteyê pola wan got. Mamoste hesîb, karê min heye, ji kerema xwe re tu dikarî sibê dersa xwendekarê min bide. Min jî got, serseran, serçavan. Dem hat, ez jî çûm polê. Min xwe dan nasîn û me dest pê kir. Mamoste dizane, ka kîjan xwendekar jî re, ji xwe xwendekar jî xwe diyar dike. Di navbera wê demê de Xwedê zane du sê sal derbas bûye. Hew ji wê polê mazlûm tê bîra min. Ji xwe jîrê polê jî ew bû. Min çi bipirsiya wî bersiv dida, kê çi bigota wî tiştek lê zêde dikir û mijar berfirehtir dikir. Ji xwe navbera dersê de jî me hevdû nas kir. Men kekî hevdû bidîta mijara me li ser zimên bû. Digot, mamoste, ez ê dikaribim dersa Kurdî bidim. Kurdiyan pir pêşketiye ha. Min jê re digot, ji xwe tu baş Kurdî dizanî û te perwerdeya wê jî girtiye. Tu dikarî mamostetiya Kurdî jî bike şêro. Di hevdîtina me ya dawîn de ji min re wiha got. Mamoste, nûçeya pirtûka te, ez ê çêkim ha, te soz daye min. Min jî got, bi şerefa elokê temam e şêro. Hele bila bê çapkirin bixêr, mixabin. Pirtûka min hat çapkirin. Hema soza me nehate cî. Ji ber ku mazlûm êdî ne nûçe gihan bû. Mazlûm bûbû şêrê Kurdistanê, şêrê çiyayan. Mazlûm bûbû şervan. Şervanên azadiyê. Gava min bîst mazlûm bûye şervanên azadiyê, rûkeniyek bi rûyê min ket. Her çi xwast ew rûkeniya rûyê min ne mîna ya ser rûyê mazlûm bajî, dîsa rûkeniyek hat ser rûyê min. Ji aliyê din jî wekî mirov tiştekî xwe wenda bike. Ev gotin hat bîra min. Çûyîn heye veger tuneye, veger heye dîtin tuneye. Dilşikestiyek li min çêbû. Minê ew careke din nedîta. An demeke derang minê ew nedîta. Soza me dabû hev, me ê çawa bicîbaniya. Rêhevalên wî yên cîwan, wênekeşa wî li erdê nehîştin. Mazlûm, dersa min li Akademiya Azad kiribû nûçe. Serdana me ya mala dengbêja û serdana me ya şaredar Osman Baydemir, ab xwendekarên Kurdî derê re û her wekî din. Gelek nûçeyên me çêkiribû. Ji aliyê nûçe gihandinê de serkeftî bû. Nûçeya pirtûka min ya ji aliyê rêhevalê wî nûçe gihanan hate çêkirin. Her çi qas wan qasî mazlûm xweş çê nekiribin jî dîsa jî baş. Ez hevalê wî yên temen biçûk hema dilmezin. Bawer dikim ku ew ê çeka wî li erdê nehêlin. Mîna ku wênekeşa wî li erdê nehîştin.